Amadî duayê xêr û xizmetê de bika, xêr û xizmetê de qebûl bika. Berî û talî mîra xêra amadî û amadî li emikê lê çoyî bikewê malê xîreta amadî. Ev ê wan xizmet ka. Xizmeta Êzidiya qebûl bike û duayê li xêra wan bike. Babo ev cimehî heft roja ciwankirin e ne cimehî ye. Ciwankirin em ê ciwan kin ev gêçê em ê ciwan kin. Ev dibêjinê ciwankirin. Cimehiya başqe ye û ciwankirina başqe ye. Û Xwedê xêra wan û guhdara qebûl bike ev eşîr Helîqî, eşîra Helîqiya tabi'ê ev qub tabi'ê Helîqiya ye. Na ez bi xwe weka ez micêwrikî ney ez jî şemalê hatime. Helîqî xilmetkarên me ê vî xudanî ne. Metbex û şîlan li destê wan in. Cimehiya li destê wan e. Rebbil Alemîn duayê li wan û guhdara bike û xêra wan û guhdara qebûl bike. Camêra metbexa xwe tînin, şîlana xwe tînin, zadê xwe tînin, tên xilmetê dikan. Dibêje metbex û şîlan na nane û dane simat ew şîlan e. Simat û şîlanê camêra ev rêzên me êzîdiya berê wiha bû. Bije birako Xwedê Rebbil Alemîn duayê li wan û guhdara bike heft roja em ê hema ha vê barê ha Xwedê rê da em ê hinikî dest pê kin ciwan kin. Ciwankirin em weka bê guna êkî hewbû bişo livsê wî bişo em ê gêçê lê din. Êdî tirê heme elan in em ê gêçê ev bi gêçê tê çêkirin. Gêç ji berê de qub bi gêçê ne. Çend qubê çayê şingarê hemî bi gêçê bûn berê. Gêç çêkirina wî gêç e. Ê di elan kirîne ev bi wiha her sê sala carekê mala wan û guhdara va eşîra ma. Eşîra ma Helîqiya, Xwedê duayê lê zîdiya têk de bike, ferqa yekî jê nîne, Rebbil Alemînê zîdiya têk de sitare bike û duayê lê zîdiya bike û xêra êzîdiya qebûl bike û êzîdiya bi rehm bigerê. Bes cudayê êzîdiya hemî bêje ev Helîqî, ev eşîra Helîqiya tabi ev qub tabiê wan e. Em ciwamêr gêçê dikirin û tînin û ciwamêr tên xilmetê dikin û ciwan dikin spî dikin. Weke yekî bê gune cilkê wî şo hatî ciwan dikin spî ciwan dikin. Heçê hat xêrika xwe bike kêr tê. Kî eşîr bê? Kî eşîr bê? Borik bên, ji Xanisorê bên, ji Simoqiya bên, ji Feqîra bên, kî bê xêrika xwe bike men'a wî nîne. Menah nîne bes wekû dî El destê helîqiya de ye. Xilmet û metbex û şîlan û serf û sebebê me li destê wan de ne, ew eşîra me ne. Eşîra vî xudanî ne, em duaşîne li ber vî xudanî ji Êzidiya hemî re û du behra helîqiya. Em wiha dibêjin. Cimehî el înê em helêlê siwar dikin. Heta înê el înê me helêlê siwar dikine. Bêje heke bû heke me bi rêz û qanûn bên, Cimehiyê periya. El ciwankirinê helêl e. Helêl el ciwankirinê helêl e. Hûn bi xêr hatin. Ya la sala hûn bi xêr hatin. Navê min Enes e. Rê û resmê vê cumeyê me vê her sal cumeya Xudanê me vê em dikêfxweş in. Me vê her sal xelbê te ber cumeya me û her sal dikêfxweş bin û cumeya me bera her dema ber wan. Cumeya me a Xudanê me ye. Me vê xelk jî bê ber kêfxweş bibe, tiştê li xwe bînin ber, pezê li xwe bînin ber çadirê li xwe. Em gelek kêfxweş in bo cime ya em adîn, em gelek kêfxweş in bo cime. Xilmeta pezê xwe dikujin, çend şixula hemî dikin. Kêfxweş e. Gelekî kêfxweş e. Me li vê her sal zarok hevçe bên ber cumehiya Xwedanê xwe. Wara, wara, wara.